Gelo Xwedayê Efrandar dipeyive? Ma ew xema me dixwe? Ma em dikarin wî nas bikin? Erê ew peyivî û peyva wî hîn dike ku em çawa dikarin wî nas bikin. Beriya 3500 salan Xwedê dest pê kir peyvên xwe dan nivîsandin û di nav 1600 salan de li dûr 40 mirovan peyvên Xwedê nivîsîn. Tewrat, Zebûr û kitêbên pêxemberan pêşî li ser çerm hatin nivîsîn û niha ew hemû bi Încîlê ve di kitêba pîroz de berhevkirî ne. Kitêba pîroz li ser Xwedê û li ser hezkirina wî ya ji bo her mirovî dibêje. Ev dîroka kirinên Xwedê ye. Di destpêkê de Xwedê erd û ezman afirandin. Erd bê kes û virt û vala bû. Tenê av û taristanî hebû. Ruhê Xwedê li ser avê digeriya û Xwedê got bila ronahî çêbe û ew çêbû. Xwedê dît ku ronahî qenc e, wî ew ji tariyê veqetand, navê ronahiyê roj û yê tariyê şev danî. Bû êvar û bû sibeh roja pêşî. Xwedê got bila qubbek hebe ku ava li jêr ji ya jor veqetîne û Xwedê navê qubbê ezman danî. Bû êvar û bû sibeh ev roja didoyan bû. Xwedê got bila ava di bin ezmên de li cihekî bicive û axa ziwa bê dîtin. Ev wiha çêbû. Xwedê navê axa ziwa erd û navê ava civiyayî derya danî. Xwedê dît ku ev qenc e. Xwedê got bila erd şînahiyê bide giya û darên bi tof û wiha çêbû. Xwedê dît ku ev qenc e. Bû êvar û bû sibeh ev roja sisiyan bû. Xwedê got bila li ezmên ronahî hebin û ji bo roj, meh û demsalan bibin nîşan. Xwedê ji bo rojê ronahiyek û ji bo şevê ronahiyek afirand û stêr jî afirandin. Wî ew hemû xistin ezmên da ku ronahiyê bidin dinê. Xwedê dît ku ev qenc e, bû êvar û bû sibeh ev roja çaran bû. Xwedê got bila av ji efrînên jîndar tije bibe û bila li ezmên tayr bifirin. Wî hûtên mezin û hemû masî û hemû tayr li gor cûreyên wan efirandin. Xwedê dît ku ev qenc e, ew bereket kirin û got berdar bibin û zêde bibin. Bû êvar û bû sibeh ev roja pêncan bû. Xwedê got bila erd heywanên cûr bi cûr derxe û wî heywan, dewar û yên ku li ser erdê dişêlin afirandin. Xwedê dît ku ev qenc e. Hingê Xwedê got em di sûretê xwe de mirov çêkin. Xwedê ji axa erdê mirov afirand û bîhna jiyanê pifkir pozê wî û ew bû mirovê jîndar. Xwedê mirov, jin û mêr di sûretê xwe de afirandin. Wî navê mirovê pêşî Adem danî û Adem navê jinê Hawa danî. Xwedê got mêr wê dev ji dê û bavê xwe berde û bi jina xwe re bibe yek. Ew ê bibin bedenek. Adem û Hawa tazî bûn û şerma wan nebû. Xwedê her tiştê ku çêkiribû dît û her tişt gelek qenc bû. Bû êvar û bû sebeh ev roja şeşan bû. Wiha erd û ezman afirîn. Roja heftan Xwedê ji hemû karên xwe bîhna xwe vekir û ew roj pîroz kir.